Piştî çend rojan ji tunebûnê careke din keskayetî û bi taybetî bacan derbasî bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê bû. Bazirganên bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ji arkê re ragihandin ku îro barhilgireke keskayetî derbasî bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê bû. Lê tevî vê yekê jî tanha nirxê kirîna bacan buha ye ku yek kîlo bacan bi 650 lîreyên Sûrî ye û ev yek li gorî mûçeyên xelkê gelekî giran e. Alem feqîrin, alem yani alem xwe mane heyrî, çi bixwin, çi firavînê çêkin. Nima mane heyrî hema mayê karê wan se çaxê de ka îro me çi bixwin, çi nexwin. Tiştekî erzan nemayî. Ev xirtikê ev ê wilo mezin îro bi 300 350 bû. Aîlak du mêvankî bê aîlak mezin du ferûc heqê wan du 7000 ayî. Yekî anka ratib bê, wê ratib wê çê wê têra ferûca bike, têra behcana bike, têra tişkî nake, têra nexweşiyê bike. Welatiyên bajarê Hesekê dibêjin ku Partiya PYD'ê ev krîz dirust kiriye ta ku di warê siyasî de ji berjewendiyên xwe re îstiglal bike û vê yekê têxe stûyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û girtina dergehê Sêmalkayê sînorî. Her di vê derbarê de doh çend bazirganên Rojavayê Kurdistanê ji arkê re ragihandibûn ku çekdarên PYD'ê rê nadin barhilgirên ku keskayetî û fêkî tê de be ku ji devera Mebrûka derbasî parêzgeha Hesekê bibe di bin bihaneya parastina ewlekariya deverê de. Her wiha wan bazirganan da zanîn ku li ser wan rêbendên PYD'ê yên li Mebrûka, çekdarên partiya navborî wan barhilgiran pişkinîn dikin ku geleke caran pişkinîna barhilgirekê rojekê dirêj dike. Hêjayî gotinê ye ku ev e çend roj in li bazarên Rojavayê Kurdistanê geleke cûrên keskayetiyê û bi taybetî bacan nemane. Her wiha nirxê dolar careke din ber bi bilindbûnê ve diçe û nirxê lîreya Sûrî dadikeve. PYD jî ya ku bi zora çakan xwe kiriye desthilat berdewam e bi siyaseta ferzkirina bacan û astengkirina hemû hûrguliyên jiyanê û bi vê yekê jiyana welatiyan aloztir dibe û bereve pêşerojeke nediyarkirî diçe.